Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine bazara Dirbêsiyê dibêje, Dev û ziman dixebitin, kar û xebat dibetilin. Ev gotin a îro em pê daketine em ê ji welatiyên xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê maneyê. Merheba. Hele serçava elo selam. Çawa yê çi halê te yî? Sax bi elhamdulillah baş im. Hûn çawa ne? Sax bi. Em karin te nas bikin? Şêx Mehmûd Se'dî. Şêx Mehmûd Se'dî. Wey serçava birayê Şêx Mehmûd. Çawa yê halê we çi hûn baş in? Elhamdulillah sax baş im. Birayê Mehmûd ji xwe gotinek me yê pêşiya heye. Gotin a kevnarê, şixulê bav û kalayê. Gotin dibêje, Dev û ziman dixebite, kar û xebat dibetile. Ev gotin di demekê de hatiye gotin. Ev çi mana vê gotinê? Yanî mana vê gotinê wextê însan karkî dike dibê ki neştexile. Ji ber ku wextê biştexil û bi ştexaliyê bibile wê karê xwe betal be, karî betal bibe. Yanî wextê kar bike lazim kar bike. Wextê iştixalî ji xwe iştixalî. Yani her tişt wexta wê heye. Her tişt wexta wê heye. Ev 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 mana wê zî qey. Yani wilo wek dikar bê kêmanî dikeve kar yek Kêmanî dikeve kar. Ji ber kar kar e û iştixalî iştixalî. Wextê ku tu bi iştixaliyê biliya kar etilî. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çavê min ehlen û sehlen ser çavan. Merheba. Merheba ser çava. Çawa yî? Spas dikin sabin. Destpêkê em û guhdar te nas bikin. Mihemed Elî ji Dirbêsiyê min. Wey ser çava. Çawa yî birayê Mihemed Elî? Wala em spas dikin sabin. Ji xwe em jî hêvî dikin gote baş be. Birayê Mihemed Elî gotinek me pêşiya heye. Gotinekî kevnar e. Dibê dev û ziman dema ku dixebite, kar û xebat dibetilin. Ev çi mana vê gotinê ye? Wala mana wê xuyanê ye yanî. Wek dibên yekî li ser kar be, bi destê xwe kar dike zaten berê bi desta kar dikirin. Yanî şixul, kar wek dibên bi desta yanî axaftin wê disekinîne, dibetilîne. Ya ser bi wî esasî ev gotin hatiye gotin yanî zaten pêşî ê pêşiyê me ev gotin derxistin ji ser vî esasî derxistine. Ana karnî din hene axaftin zaten karê wan axaftine yanî. Yan ana wek dibên ser aneka gilkî nameşê. Biz eyamê zemanê wê çaxê de. Belkî ser karker avanê li. Karkerî bi destê xwe kar dikin yanî. Wexta ku axivî wek dibên diaxivin, wek dibên mijûl dibin bi gotinê karê xwe betal dikin. Ya ser vî esasî ev gotin derket. Belê rast e. Gelekî spas, siheta te xweş be. Sax bin ser çavan. Merheba. Ya ehlen sehlen. Çawa çi halê te? Ya ehlen sehlen. Şerif bin bu. Wey ser serê me em karin te nas bikin. Ehmed Abdurrazak ji Şêrfê. Ehmed Abdurrazak ji Şêrfê. Çawa halê te çi ye? Xbarê te? Birayê ja gotinek me yî pêşiya heye. Gotin gotinekî kevnarê wilo girêdayî karê çolê wan e. Karê desta yanî. Dibêjin dema ku dev û ziman dixebite kar û xebat dibetile. Ev çi mana vê gotinê? Lazim însan meselen şixul şixul be û henek henek be, istirahe istirahe be. Me re lazim hevalê xwe neerqilîne di şixul de. Yanî her tiştek û wexta wê heye. Taban. Yanî carna wexta yek dikeve ştexaliyê karê xwe hema. Erê şixulê xwe betal bike û emel jê derê. Gelekî spas saeta te xweş. Ya ehlen sehlen. Teşekkür ederim. Her çax û demê we xweş bin guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro em pê daketine bazara Dirbêsiyê dibêje, Dev û ziman dixebitin, kar û xebat dibetilin. Ev gotin a îro em pê daketine em ê ji welatiyên xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê maneyê.